دم خوش تماشاوانی نهجا از جمال باتون د باسی روژیا ایرو دل گلبه سروک گشتی پارتیا کماری آگل جهت ایرو هات دیار بکری لگل هفکارین خوین دیار بکری سالون که ده جوینک لیدار خست دی پیواجویا پیشی رفرندوم آگوهرین آدستوری ده چی پیامین کلجداروغلو جهت هنه ام دی تور آمیا دوم ده استودیو آمیا دیار بکری لگل جگر سروک شاقا دیار بکری یه CHP Selim Fidancı bigrin dest. Siyaseta Türkiye pırsar referanduma guherina desturi dagirtiye. Siyaset medarın Türk her roj li ciheki xopêşandanan li dar dixin. Hesta Kurdan çiye? Jder ve Partiya Demokrasiya gelan neteweyî demokratên Kurdan xwedî çi helbestîne. Di tevera me ya yekem de di gel siyaset medar. Nizamettin Taşbotan ji stüdyoya me navendî em dê qise bikin. Kek Nizamettin, tu bixêr hatî. Em ji wir dest pê bikin nabza Kurdistanê berî referendumê bixwere hin metirsiyan disepîne. Di cepheya nade Kemalîst, Ergenekonîst, Nazîst, hatta statûkoparêzên Tirkiyeyê cih dikirin. Di cepheya erê de jî yani MHP de jî cih dikirê. Yani Kurd li ber bijardeyekî wisa diçine vê referendumê ger bîr û rayên me bigirin. Spas dikim. Rastî pir kes her roj telefonê me dikin, me dibînin ji me re dibêje nîzikbûnê wê referandumê çi ye? Heta niha îmkanê me tune be em bersif bidin. Îro baş bû li ser vê esasê em dixwazin derheqê referandumda hinek tişta bidin xuyakirinê. Kurtayê lazım Kurd di her meselede ne mesele referandumü tenê de her meselede lazım menfaatê Kurda esas bigire. Yani ji berjevendiyên xwe yên netewî hereket bike. Hareket bike. Ne gor cephe Tirka bi aqlê Kemalîsta li tüm mesele lazım Kurd nîzikayet nedixuya kirin. Ev geletiye. Ji bo vê mero vî nîqaşê bixin erê û na ji bo Kurda geletiye. Lazım e em di çerçevê sistem da li vî meselê mîze bikin. Du heft sistem natên nîqaşkirinê di referandumda erê yan na. Ji vana yek çawa daxuyakirinê ev ê Kemalîstin ê statûqa berê diparêzin. Şoven. Ji 1923 heta niha ev sistemê berdevan dike dixwazin ew ji vira şûn de jî berdevan bibe. AK Parti û hevalbendê wan MHP ew jî dixwazin çi bikin serokatiya sistemê serokatî navî dikin sistemê Reis Cumhurî. El esas yani dixwazin sistemê serokatî di Tirkiyeyê de pêk bînwernê. Di her du çerçeve de lazım em mesela mîze bikin menfaatê Kurda ji bo Kurda kîjan sistem baş be lazım gor viya mero hareket bikin. Sistemê berê de Kurd dalî askerî hatî işgal kirinê. Yek. Hatta van salê dawiya Kurd dalî netewiyetê de nedihatin naskirinê yani Kurd jî nebû. Asimilasyon di nav van salan da derbas bû. Yani di vî sistemê heta niha berdewam di vî navî sistemê de asimilasyon çêbû, soykirim çêbû, çiqas îsyanê ê Şêx Saîd ê Dêrsim, îsyanê Agiriyê, êvî dawiyê şerê PKK tê meşandinê hemû di nav vî sistemê de çêbû. Li dijî vî sistemê Kurda şer kirin, di vî şerê de millet hat qetil kirinê dalî netewî de hiç nehat hesab kirinê ji bo vîya el esas ev teqrîben 89 sal Kurd bi siyasetê, bi rêxistinî, bi şerê vî PKK didin meşandinê el esas li dijî vî sistemê yani ji bo guherandina vî sistemê em vana vî şerê didin meşandinê Kurd hemû li dijî vî sistemê tekoşînekî didin meşandinê. Ji bo vîya Çawa çê dibe kek Nizamettin ku li dijî vê sistemê
وکی کوته دست نشان کری شری چکداری گو پککی جی ریود بی لی ایرو هاویردورا پککی جبو بردوامیا و سیستمی دخوازی دنگی خواه بکار بین. و ناکوکی مزنه. بله. Yani sebebi tekoşina neteviya Kürdistan rakırına vi sistemi bu. Mesela PKK de desteklerini de bu ev sistem rabıkı devletteki servuha çebiki bu viya şer kır. Çen salı, çıl salı vi şeri dedim yaşandığını. Muhaben neticede İro hadep karar girdi dibece na yani dixazı el esas ev vi sistemi bu Paris. Yani sebep çıdı bu kefoydu. Siyaseti de tevi çağa gonna texuya kirini tu sistemi heydi Paris'i. Kesli niyet da aklı onda çı derbastı. Çı sebebi dibece na lemize nakı. Dixazı bece emle dici diktatoriyene. Dixazı bece nizam dici şerin hiç mühim nine. Mühim Paris'ine sistema kevine. Jibovya el esas kararı hadep girtiği lidiji kari hadep dedim yaşandığını. Arman cevan hatta naha çıbu. Hedef evan çıbu. Jibo çı tekoşin kirin. Jibo çı ekas mesela PKK hadep şey esas pır bedel dayı. De hazaran insan hatını girtini. Ekas işkence. Bir milyonan insan hatın girtini. Koçber bun. Neha hepseluken HDP'di. Takriben 5,000 gerilla şehit kettiği. Seruki hadep bu kadar bir hapse dayı. Ev sistemi zaten ev dış ani seri kurda. 8 sala. Jibovya tu menfaati kurda da Paris'te bir sistemi da nina. بله ام درباسی عالیه دی ببین عالیه گود بیجی اریمز بله Yani dünyada rastı. AK Parti MHP ittifak kiriye. MHP partiki şoven. Lidiji Kurdayı. Lidiji Kurdayı hatta dumayı keci şerdeki İro jivara isbeji eyvara. Ve tu guharandı siyaset evanda çeynabe. Lebeli lazım meru ki ser ki esası livi meselemize bakın. Mesele Kurda eğer tu bu xazı biz çekdari çareser bir kişiler yavi yek. Bir silah tu şerdeki bir şer kuvveti te terkir tu bir devlet eji Kurdistan derdeki devlet ekçiydi. Na eğer beji mesela hadep ana vigavede beji çe hadep parti hamu Kurdistan. Dibeni em dixazin diriye siyasi demokratik de mesele Kurda çareser bikin. Mesele Kurda dünyayı da Kijan hareketi netevi mizebi ki hamiyada da sistemi ev ki da hati çareser kirni. Yani diriye siyasi demokratik ev bir diyalog çeydi be. Diyalogda sistemi üniter yani en hada Türkiye'de heye Dinavi da ne mümküne mesele Kurda nay çareser kirni. Çünkü yek devlette, yek alı, yek zamanı, yek neteve derveviye da ne mümkün de bir sistemi de yani ev formülasyonun gon not sali der dora pırsa Kurda hatine şekil kır. Fakat sistemi serukati da sistemi serukati hamu dünya mizebi ya eyalet mesela fena minak Almanya ya federal mesela fena Amerika yani zede em jbo frenekin ya sistemi federaliye ya sistemi eyalet ayı. De sistemi eyalet tu federali da mesele Kurda bir şekilde diyalog de çareser kini de siyaseti da. Zaten dumayı ki da bir ki şekli de bir kefavi roş ki mesele Kurda da Türkiye'de hat çareser kini tu biz hani bir ev devlet mecburi ya bir federal ya bir eyalet. Eğer dervi şer tu bu kazı mesele Kurda siyaseti de çareser bir ki şu ev sistem mecbur diye bir Paris'i. Jibovya lazım Kürt xwalew ki yani di vî çerçevede bi vî aklî bi vî çavê meselemize bikin rast eğer îro tu li referandumîze bikin 18 madde tu duan 18 madde de mesele Kurdî hiç alakadar nake. MHP partiki faşist e. Lê belê carekî eğer mesela referandum derbas bibe erê
sistemi serokatî eğer de referandumda serket bu sebebi çe. Bu sebebi mecbur devleti Türk deme peşte carek dini kanuna der bixin ya bu eyalet ya bu federal sistem. Çıma bir şekilde naha mesela ev hicde madde bes bu derbas kırını tamam. Lebeli eğer derbas bebe ev sistemin naha kabul eğer var kabul kırını bingehi vinnine. Evet sistemi serokatî reis cumhuri li ser kî ew ki bingehê were avakirine nîne yekaliye kemasiye carek din derkeve ji bo Kek Nizamedin. kanûnê nû derbixin. Ji haftina te wisa derkevî got Kurd ji bo guherîna sistemê. Ji bo ku pirsavan bi şeklekî nû di perspektîvekî nû de bê gengeşekirin bê sermêzê ji bo vê guherînê bêjin erê baştir e. Wisa derkevî. Kurd bi quwetin. Quwetê wanî siyasî heye, ê rêxistinî heye. Ji bo ya demê pêş de mesela ana vî gavê di referandumê sistemê serokatî derbas bibe bersif nadin meselê Kurdan. Lêbelê li ser vî esasê li ser di nav vî sistemê de dikarin çi bikin bi tekoşîn pir kanûnê de jî derbikin. Misal mesela belediye statüyü belediye bixin fena özerk. Yetki belediye daha ziyade bikin. Misal mesela sistemi serokatî de mecbur vali Jalî xelkê. bijartinê werî ew kirine. Mesela vergi gor xwe dikare derbixe. Mesela asayiş yani güvenlik mecbur wî çaxî bi bajar ve bi sistemê ew ki eyalet ava werî girêdanê. Vana mesela dibi sebep Kurd wî çaxê walî xwe jî hilbijartinê derbixe. Dibi walî dibi Kurd. Belediyê dikev destê Kurda. Vergî dikarî li ser wî esasî çê bikî. Asayiş, polîs vî ew kê ve walî ve belediyê ve tê girêdanê. Ji bo meseleyê çareserkirina Kurda vana zaten gavê mühim stratejîkin ê werî avînê. Ancak di sistemê serokatî de van tiştane. Eger em dengli mesela bize bakın bu aklı cephe Türk'a Kemalista em beni işte Erdoğan dibe diktatör nizam MHP naşirigeviye rast ev iro problemi Türkiye bile ev ki şekli çareser dikim en lazımız bu meseleyi Kurda te çareser kirini ki rengi xabuyva girebedin ji bo ya binge bixazin nexazin derbas nebejî sibe em bixazin meseleyi Kurda çareser bike lazımız Türkiye'de carek din sistemi serokatî Bekvari. Bele. Gekê Nizamedîn AK Parti şirov yani nirxandin henel Türkiye'yi. Tê gotin ku AK Parti hêviyê xwe ji MHP hinekî biriye. Egerê wê jî di destê yekem de ku di nav MHP'de gelek dijberî hene nakokî di nav MHP'de rûdane hatta yek ji wan matirsiyan ew tiştên ku cenabê te formüle kirin hin aliyên di nav MHP de jê ew metirsîl bawan heye ger guherîna sistemê pêkwerî dikarê di pêşerojê de di çareserkirina pirsa Kurd de bibin pêngavin bibin bingehek ji bo guherîna yani ber bi gav avêtina ji bo çareseriya pirsa Kurd. Di vê çerçevê de tê gotin ku AK Parti ji ber ku hêviya xwe ji MHP'yê biriye ber bi Kurdan ve hin gavan tavê jê ew gav jî ez dikarim yani binav bikim ji te re tê gotin ku ev pankarta ji bo rehmetî Şeyx Saîd hatî daleqandin Diyarbekirê gotî têde bêje erê her erê Fatiha xwendineke li ser rihê Şeyx Saîd Efendî her wiha axaftinê berpirsyarên AK Partiyê yek ji wana Galîben Sarîoğlu got li ser Kurdistanê helwesta xwe diyar kirî yek ji wan axaftinê Serokvezîrê Tirkiyeyê Binalî Yıldırım ku bi Kurdî li Batmanê qise kir ew wekî nîşanên xwenîzîkirina ber bi Kurdan ve tê nirxandin. Na AK Parti hatta referandumê muhtacê MHP'ye. Yani bê alîkariya MHP ne mümkün e referandum da derbas bibe. Ji bo ya vî gavê yani ev 15 rojê dawiyê hatta referandumê bi her aliyê
AK Parti evi kar bike ji bo esas MHP daha zêde alîkarî bide referandumê. Lêbelê bi MHP nemümkün e Türkiye vî ittifaqê dirêj bike. Meseleyê Kurda ney çareserkirinê Türkiye ilelebet bê istikrar be. Yani istikrara Türkiye tamamı idi bu Kurda ve girêdayê. Devletê Türk jî vî tiştê dizane. Şuxa eger meseleyê Kurda carek du referandumê de carek din neke rojevê têvî manê devletê Türk teqrîben ew problemê di rojhilatê navîn da tê yani tê jiyankirinê ew bikevin nav van problemana. Nikare xwe ji van problemana jê bike. Sebiya ilelebet li ser dijminatiya Kurda rast e. Nikare vî siyasetê berdewam bike. Heta referandum muhtacê MHP lê ez bawer dikim ji ew ji du referandumê ihtimale zeminekî nû evî derbike. Tê gotin her wiha piştî seredana Serokê Herêma Kurdistanê bû Tirkiye. Ku dengvedanekî gelekî mezin li Tirkiyeyê de her wiha ji aliyê AK Partî ve ji aliyê medya Tirkiye ve ji wisa hate nirxandin ku bandorekî mezin ya Serokê Herêma Kurdistanê li raya giştî ya Kurd li Bakurê Kurdistanê jî heye. Ev yek hişt ku AK Partî beramberî pirsa Kurd rotaya xwe hinekî biguherînî dîse mesajên germ bidê ji bo pirsa Kurd. Çawa di nirxînekê Ev tiştekî zor mühim bu. Yani ev sual lazım e cidden ne carekî. Bi caran lazım em li ser vî meselê rolê Kurdistana başûr ê serokatê li ser çiqas tesîr li ser perçeyê Kurdistanê din dike li ser devletê derdor dike lazım e merû vî zanabûnê ne carekî tim li ser biskinin. Namizeke li Bakur di şerê Hendek de teqrîben 5-6-7 hezar xortê Kurdan hatin şehîd kirinê. Bajarê Kurda hemû hat xirafkirinê. Yani ê bi nav û deng di Kurdîtî de ev bajar bûn hemû hatin xirafkirinê. Elesas tarixê Kurdistan mîze dikî mesela ê Şeyx Saîd îsyana serhildana Şeyx Saîd sê meha kişand. Eqas insan jî nehatî şehîdkirinê. Bu sebebê şikestina serhildana Şeyx Saîd ê Dêrsimê bu sebeb 5-6-7 sal bêdengî be. Di Kurdistana Bakur da ev şikestina PKK xwar di Hendeka da, di şerê Ewkê da, xeletiya di hilbijartinê da mesela 8 parlamenter sedî 13 rey girtin. Elesas Selahattin Demirtaş ihtimal bu naha şu eğer siyasetekî baş ew bikirene ne ketana xefikê ne gotana em li dijî serokatîne em misade nadin tu bive serok ittifaq bikirane bi AK Partî de naha şîrîgê AK Parti'ye Selahattin Demirtaş bu hadep bu ne de hapsê da bû. Ew xeletî ew xistin hapsê. Sebçe vî tiştê demim eğer mesela Dol şer, Hendek, eqas insan hatî şehîdkirinê ev siyaseta şaş ê bibe sebeb li Bakur 10-15 sala îdî carekî dinê Kurd xwedî li Kurdî dernekeve. Şikestinekî stratejîk e. Fakat tu îro li Kurdistana Bakur mîze dikî carekî dinê Kurd zindî ye. Hiç gavekî ji baş neavtiye bilakis daha zêde xwedî li Ewkê derdikeve, Kurdîtî derdikeve, Rihayê Kurdistanî pêş dikeve. Sebep çiye? Sebep ne zêde ji Bakur e. Sebep Kurdistana başûr e. Ber bi devletiyê diçe, siyasetê tê meşandinê, cesaret dide Kurdê Bakur, heyecanek dide Kurdê Bakur. İdî mesela siyaseta li başûr ê serokat dide meşandinê her roj deh ew devletê dalî diplomasî ji devleta zêdetir mesela ziyaret çê dibe, hevdîtin çê dibe, axiftinê, tê gotinê, gavê Kurdistana Başûr davê jê şerê Rojava tê meşandinê ew dibe sebeb Kurdê Bakur îro zindî be,
tasfiye nebe, şikestini nexwe. Ji bo ya rolê serokatê daliyê siyasî de diplomasî da gavê ji bo dewletbûna serxabûnê li vê derê tê aftinê ji texmîn pir zêdetir li ser Bakur tesîr dike ji bo vê jî belkî daliyê rêxistinî de hîna evkî wî derneketiye lê belê me rû dikarin bêne îro tesîrê serokê Kurdistan serokê Kurdistan cidden li ser Kurdê Bakur ê Rojava ê Rojhilat zor zêdeyê Hin şîrovekarên Türk dibêjin Kek Nîzametdîn. Dibêjin ku bandora Herêma Kurdistanê bi taybetî bandora serokê Herêma Kurdistanê sînorê Herêma Kurdistanê jî derbas dike. Ev yek dihêlê ku rola Herêma Kurdistanê ji sînorên Herêma Kurdistanê mezintir be. Rast yani na Kurdistan da du sê ewkeye. Yani esas me rû dikarin bêne sê xeteyê. Yek ê PKK di parêze. Teqrîben me rû dikarin bêne ji bo Iraqê fena siyaseta Baas. Li Tirkiye Kemalîstan CHP. Siyasetekî esas dervê neteviyet. CHP gevn. Fena tarîqat daye. Wetî wî ji tarîxa wî tê. Ne ji parêstina siyaseta nû ê ruhekî nû dide Kurd û Kurdistaniye ne ji vîya tê. Yani wetî wî 45 salê wî esas dixin sermaye li ser vîya jiyan dikin. Yek ev e. Du hereketê İslamî ne. Me rû dikarin bêne di vî aliyê de jî İslamiyet hereketê İslamî jî cidden di van salê dawiyê de daliyê meseleyê Kurdî de daha şiyarin, daha pêş dikevin, nîzikbûnê wan ji berê pir baştir e. Ew jî hêdî dibin quwetekî Kurdistanê di vî aliyê de jî mesafe tê girtinê. Lê esas hereketê netevî di çar perçê Kurdistan'da ne tenê li başûr. Tevayî Kurdistan'da îro di şexsê Serok Barzanî de tê temsil kir. Yani ruhê neteviyet, hareketa netevî îdî bi şeklê stratejik, bi şeklê ideolojik, bi şeklê felsefî, tarîxî temamî di vî şexsiyetê de esas tê evkirinê ji bo ya her gavê li başûr tê aftinê rast û rast tesîr li ser tevayî Kurdistan dike. Ji bo ya erê ji îdî ev ji hudût jî ji sinûr jî derbas biye tevayî tesîrî wî ser tevayî Kurdistan dike. Kek Nîzametdîn gerem duê çarşoveyê de binirxînin. Nêzîgahiyek neteweyî demokratîk. Li Bakurê Kurdistanê girêdayî ku li Bakurê Kurdistanê hesta gelê Kurd jî de hestekî wisa de çima nikarê xwe di nav gel de organize bike. Yani wekî pêwîstiyekî dîrokî jî nehatiye rojevê ev pirs. Rast na belki de tarixi Kurdistan'da lê mizebik ê Bakur, Bakurê Kurdistan'da awil cara esas Kurdîtî cidden bi şeklê tedî Türk dibin ya milliyetçi, qewmiyetî ji her demê zêtir esas hêdî çêdibe. Mesela di nav HDP'de de jî esas Kurd ji cephê Tirka pir aciz. Yani teqrîben me rû dikarin bêne du bendî çêbiye. Kurdistanî welat parêzû evê dibin tesîrê cephê Tirka da Kemalîsta da du bendin. Kurd ji van tiştana jî zor aciz. Yani vî tiştê dizanin. Di nav Kurdê din de jî ruhekî Kurdîtî germ hêdî çêdibe. Bêumidî ji siyasetê PKK'yê heta dumayekî çêbî. Mesela li Nevrozê mîze nekin. Nevrozê de tamam sed hezaran insan carek din ketin kolana lê belê ev ji bo Kurdî û Kurdistaniyê ne ji bo hizbayet yani partî û fikraye. Her Kurdekî di nav vî evkê de cî digire. Mühim mesela beriya wî PKK hinkî ban kir 10 kes kom nebû. Ne sed berê di saetekî de dikarî 500,000 kom bikirana li Diyarbekirê 20 kesa nikare kom bike. Demek ki Kurd xwe ji vî siyasetê dûr xistiye. Lê belê ji Kurdîtî dûr ketiye na. Kurd dîsa gurtin. Ji bo daxwazê ew kê 10 kes nay lê ji bo Nevrozê
bi sed hezaran carek din kom dibin. Demek ki neteviyet evvel cara esas daha sistematik di nav Kurdê Bakur da çê dibe. Lêbelê bersif dayîna wî di alî siyasî da mühim e. Yani şekli objektifî bingehî çiqas xurt be di aliyê pêşengtî da bersif nedî bêmane ye. Di Bakur'da heta niha cidden çiqas kar hatî meşandinê ya hundirdan ya di dervan pir dest bê lîstina ji bo bir sebebê perçebûnê hevdû hêşandine hevdû rezîlkirine heta najî mesela nîqaşê di nav xwe de didin meşandinê cidden ne Kurd layıkın ne jî ev partiye ne jî ev hereket ji bo vîya surat lazım meru müdaxale vî evkê bikin. İnsanê Kurd her Kurdekî lazım e destê xwe yî bikin bin vî mesuliyetê. Hinkî ew dikin dibênê vana nizanim qirê ji direw çîn û nizam çikin rast e. Tamam van tiştana heye. Lêbelê Kurd ji vana tenê nîne. Kurdê baş, paqij, ê welat parêz ê dixwazin cidden hereketekî nû pêş bixin li ser esasê Kurd û Kurdistanê. Yani doz mezine lê münaqeşe biçîkin. Kerem ki lazım e. Belê gerek lazım e vî mesuliyetê bidin ser xwe li ser vî esasê pêşengtî ji vî hereketê re bikin dibe jî. Ji texmînê me zêdetir di nav Kurdê Bakur da însanê xwedî li vî dozê îdî derdikevin vî mesuliyetê didin ser xwe ji bo partîkî ji bo hereketekî ji bo hereketekî netewî pêş bikevin evil care eqas daxwazekî îdî di aliyê rêxistinî de jî kom dibe em di vî bawertîne demekî Kurd da di li ser vî esasê karekî pir mühim cidden îjar li ber çav ne îjarê tenê hema navê partî ew bi vî quwetê millet û çavê xwe berde ji di Kurdistan da esas iktidarê bixwe destê xwe. Bixwe destê Kurdan. Gelekî spas Zeminekî ji ser vî esasê gelek baş heye. Gelekî spas birêz Nizamettin Taş. Gelek pirsê min hîn hebîn lê mixabin wextê me dest neda. Temaşevanên gelekî spas. Temaşevanên hêja vî awayê em hatin dawiya tevera me yekem di tevera me duyan de em ê biçine Diyarbekirê li wê derê li gel Selim Fidancı dîgirê serokê şaxa Diyarbekirê li ser seredana Kılıçdaroğlu û referanduma Türkiye. Carek din silav temaşevan û guhdarên hêja. Ji hewlêrê em derbasî Diyarbekirê dibin li wê derê cîgirê serokê şaxa Diyarbekirê ya Partiya Komariya Gel CHP Selim Fidancı gelmeye em dê li ser hatina serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu bo Diyarbekirê her wiha li ser pirsên referandumê ku di rojeva Tirkiyeyê germtirîn pirsin qise bikin. Dem baş birêz Fidancı ez ji wir dest pê bikim di medyada her wiha di nav de heremê de jî dengvedana hatina Kılıçdaroğlu berî hatina wîna tune nebû egera wîna û vedgerîne ser çi? Min ya gota baş fehm nekir. Di medyada her wiha di nav raya giştiya heremê de jî hatina birêz Kılıçdaroğlu berî hatina wîna dengek neda. Yani egerên wê çi bûn? Programê wî gelek hebûn. Ji ber vî awayî yani hatina wî bi rastî tam ew karibe were nikaribe were programê da Amedê hebe tune bin ew ji ber ku yani net nîbû ji ber vî hawayê ew nedan deng nedan kesî. Belê birêz Fidancı girîngtirîn peyamên got îro serokê Partiya Komariya Gel CHP li Diyarbekirê dayî çi peyam bû? Hatina wî ya îrohî dawiya wî da min fehm nekir te çi got. Belê peyamên serokê CHP Kılıçdaroğlu gol Diyarbekirê dayî çi bûn? Çi mesaj dana xelkê heremê? Kılıçdaroğlu
li Diyarbakır mesajı ve Diyarbakır o hinki ciye le Türkiye pır farklı nibun. Kılıçdaroğlu jbere da dibe em insan hakları, adalet, demokrasi, özgürlük emvanat olsun. Her deri çava viyad Diyarbakırcı van tışta digol. Heneki veka soru cevap sivil toplum kuruluşu hem muhtara Suriye ku pırskirin ber sıvavi ser mesela Kürdan gotun mesajı ku da ser jibuna Kürdan özgürlük ve azadiya Kürda bir demokrasiye bir akılaki tamamı partiya verin cemhev o beni anayasal zemineki da çebiven soruna mesela Kürda ancak bir demokrasiye ve bir CHP hem söz dedim CHP olarak ama bir mesele denava aşitiye da o özgürlüğü ve demokrasiye mi çebikin go. Brez fidancım axaftina Brez Kılıçdaroğlu li peşiya mine Kemal Kılıçdaroğlu da axaftina xwe de diyar kir ku Diyarbakır pirsê problemên herî mezin ê Diyarbakırê bêkarî yani işsizlik û hejarî yani fakirlikê li Diyarbakırê gelo pirsê Diyarbakıryan û pirsa Kurdan bi rastî ê ku CHP ev not sala wê yekê dibêje tenê bi hejarî û bêkariyê ve girê daye. İro ajotuna CHP li gorî not sala gere merivne nere. Gavatu li CHP dineri ji 650 virdan CHP veka parti ki kudben sol parti denava bir sol partiye da demokrata cigirtiye dem heneki em devka Türkiye kudben ulusalcı heneki demokrat heneki ev denava bir partiye da hatta İro meşandının yani hakikaten demokrat bu neci hebunen o tabii gava siyasi parti ki kitle partisiye denaveda farklı dengu farklı rengu farklı tişi tengotune yani peygirtina CHP not salbere çibiye iroji ayniye iroji eve tiştekwer buyna vajı gere merv nenere mesela ez örnek ser xubejim ez sale u niveke CHP men ez nehertina not salbere nanerim ez nehertina îro di nava CHP da demokrat sosyal demokrata destê wan xurt bikin û ji bûna mesela xelqê Türkiye ji bûna hek û hukuk û adalet û özgürlüka xelqê Türkiye çi em bikaribin pêşvavin bimeşînin em ji bûna wî hewayî. Belê kek Selîm em li ser axaftina Brez Kemal Kılıçdaroğlu serokê giştî Partiya Komariya Gel CHP rawistiyan. Evî de axaftina xwe ya Diyarbakırê de her wiha got ku Bodrum jiya ve ye, İstanbul jiya ve ye, Antalya jiya ve ye, ji xelkê Diyarbakırê re ev yek got. Lê Kurdên Bakur bi wê yekê nahisehin got İstanbul ya wa ye, Antalya ya wa ye. Di rastiyê de Kurdên Bakur bi wê yekê dihesehin got sinifê duwemin li gora not salî makezagonên destûrên ku li Tirkiye heye. Kürde Bakurci birastî ya dibêjin Kürde Bakurci dibêjin İstanbul jî ameye Bodrum jî ameye Edirne jî ameye çawa îro em bêjin Türkiye ku dibêjin Hakkari û Yüksekova û Şırnakê evandira tev êmeye em Kürde Bakurci dibên ku Bodrumê Edirne û İstanbul jî êmeye yani ev ya
daxwaziya gelê Bakurê em vî neway dibînin. Kek Selim ji ber ku di raya giştiya Kurd de, di medyaya Kurd de, di raya giştî rewşenbirên Kurd jî wisa de nirxînin, not sale di destûra Tirkiyeyê ne pejirandina Kurdan hebûye, ne pejirandina zimanê Kurdan hebûye, ne pejirandina Kurdan weke îkamet, weke nasname hebûye, gelo ev yekuyekê destnîşand kê got Kurd xwe dereceyekem hizb. İro Serok Kılıçdaroğlu evya jî got rasten hatani îro evan sorunu van evkê Kurda hebûne û ji bona aşîtî û ji bona özgürlüğa Kurda ji bona zimanê Kurda em ê vê mesela Kurdan yani çareser bikin o çareserkirin jî ancak dîsa bi CHP nû bi CHP yani demokrat sosyal demokratê nava vê CHP'dan bi Cumhuriyet Halk Partisi were çêkirin. Baş bi vê destûra heyî ya Tirkiyeyê ya ku destûreke ji sala 1980 de ji aliyê eskeran ve hatiye nivîsandin û ew destûrên Tirkiyeyê heyî heta îro jî nikarîbûne bersivekî ji wê yekê re bidin. Gelo çima Kurd ji destûrekî wisa re bêjin erê bere ew destûr berdewam bike? İro Cumhuriyet Halk Partisi ew jî dibêjin ana binê li ser rejimê tê xeberdanê dibin rejima heştê anayasa ku em ana dibêjin ji sedî belkî notî wî hêjî anayasa heştê ye. Em gava îro vê anayasa nûra dibên na ne ku em ji vê anayasa mevcut ra jî dibên erê. Ev anayasa heştê gerekî were çêkirin, were de degişkirin bi vê anayasayê Türkiye û özgürlük û hak û hukukê Türkiye û xelkê Türkiye pê çareser nabin, pê nameşe. Ev anayasa muhakkak gere were degişkirin. Lê bi şeklê merivekî bi destê merivekî bi devê merivekî bi tenê nabe. Başa kek Selim çima CHP û ew aliyên ku evê bêjin na ji guherîna destûrê re çima we inisiyatîvek wernegir ji bo pêkanîna destûrekî demokratîk û we pêşkêşî raya giştî nekir ew. Ev ya em ana li ji bona vî hewayê em dibin ku ji bona ku de yani anayasakî demokratîk bi demokratîk parlamenter sistemî were çêkirinê. Em anayasa bira degişine ve nabêjin. Em bira anayasa degiş bive ama bi anayasa ku degiş bive yek ew hem serokê partiyê be ew hem serokê tamamî Türkiye be ew di nava her du lêvê xwe da gava tiştekî bêje karibe her tiştî bike em ji bo vî hewayê em demokratîk nabînin. Em ya özgürlükçî nabînin. Em alî hak û hukuk da hak û hukukekî însanekî tu kes di wî barî di wî vê anayasayê gava çêbibe kes nikare hak û hukukekî xwe lojîkî pirs bike. Denetima vê sistemê namîne. Em ji bona vî hewayê dibin na. Yoksa em ji bona anayasayê degişkirina anayasayê nabêjin na. Kek Selim ew aliyên ku li Tirkiyeyê ji derveyî CHP êgo ji guherîna vê destûrê re dibêjin na kîjan alî ne? îro hinekî pêgirtiye em bêjin AKP û hinekî jî pêgirtiye MHP. Ji wan pêştir em tu kesî ku nebêjin na nabînin. Tev dibêjin na. Belê lê mesela di raya giştiya Kurd de hin rêxistinên Kurd ên derveyî HDP biryara xwe ji raya giştiya Kurd re ragihandin hin aliyan gotin ku em ê boykot bikin
هن آلیان جی گوتن حتی گوتن ام دکارم بیجن اری ji guherîna vê destûrê re. Ana em tev yani el tev bejim el serxu bim ez Kürdüm. Li ez vê mesela boykotê û erêbûnê rast nabînim. Çünkü demokratik parlamenter sistemiye da sibê karî tiştê ne baş, tiştê nebûyî degiş bikî. Lê gava ku erê çê bibe indî tu nikarî bi tu hawakî vî rejima ku ev anayasa nû ku çêkirine bi tu hawakî nayê degişkirine. Ha îro henekî Kurdê dervayê HDP gava ku dibên erê boykot veya dibên erê ev ya jî dibêjin. Dibên rejima îrohîn jî ne rejimekî durust e. O rejima ku were jî ne rejimekî durust e. Lê ji bo Kurda çi ferqe ye? Ez jî dibim rejima îrohîn jî ne durust e. Em jî yani em bêjin di nava CHP da tamamî CHP belkî li gorî rejima îrohîn weka me nebêjin ama em îro li CHP Diyarbekir em jî dibêjin rejima îrohîn jî ne rejimekî durust e. Em jî dibim rejima îrohîn de giş bibe. Lê hawê ku gava din ana min got ne ku bi rejimekî bikeve destê şaxsekî wî, destê merivekî û her tişt bikeve destê wî ve indî ji wî pêva jî tu kes nikare bel vî welatî tu ştek bêje. Mal güvenliği, can güvenliği ya tu insanekî, tu kesekî namîne. Lê ji li kîbinê re bêje şeklê te, rengê te, zimanê te li xweşa min nare kare wî bixe zîndana. Kare malê wî bizcê bistîne. Ne denetmekî edaletekî ku tu hukukekî hekkî tu serî lê bidî namîne. Belêkek Kurdê ku boykot dikin. belêkek Selîm niha wekî ku cenabê te destnîşankirî tu dibêjê ku sîstema îro heyî jî sîstemekî hûn rast nabînin û ev guherînên destûrî ev 18 xalîn ku jaliyê AK Parti û MHP ve hatî pêşniyarkirin û wan jî rast nabînin min ew pirs ji we kir gelo însiyatîvekî CHP heye ku destûrekî demokratîk destûrekî ku li rastiya Tirkiyeyê werê û taybetî jî ku ji 20 milyon 25 milyon zêdetir Kurd jî hene ku mafên Kurdan jî di wê destûrê de bê pejirandin CHP dikare însiyatîva destûrekî wisa were bigire. Belê îro viya got. İro Serok Kılıçdaroğlu viya got. Got ku ancak mesela vê Kurdê Türkiye di çerçevekî demokratiktan em ê çê bikin. Mesela em bêjin belkî basın ciyê ku tune bû medya ew kê li wê tune bû vê toplantıya xwe da jî got yani zimanê Kurdî dibinê yani zimanê Kurdî pê were axaftin tenê nîne pê eğitima wî pê anayasal düzenê anayasal çerçevê da bistînin binê wê zemînê wî hak û hukukê Kurda ye yani îro Serok Kılıçdaroğlu tiştê ku dibêje soz dide dibe ku ez vî sozî didim dünyaya da çıkas welata van xelqa van sorun û meselê wan çawa çêbûne em ê jî di wî barê da em ê mesela Kurda û mesela Türkiye'de em ê vê hak û hukukê di demokratik çerçevekî de ama bistînin binê anayasal zemînê yani ne ku ew em ê bêjin û ew kê bimîne. Belêkek Selîm ez werme pirsa xwe dawî rayêdarên Kurd wisa dibêjin îro medya Kurd de jî wisa dihate gotin Kurd dê ne deng bidine guherîna destûrê Kurd dixwazin deng bidin ku nêzîkahiya pirsa Kurd re kî çi qasî didê pêş il gora wê navê dengê xwe bidin yanî kî pirsa Kurd zêdetir derxê pêş Kurd dê dengê xwe il gora wê çerçevê bidine diyar kirin.
bir û ramana te weke Kurdekî jî çawaye dûr de. îro min gava digo ez jî Kurdim. Di nava Cumhuriyet Xalq Partisiye da xebata me û vê mücadela me ji bûna vî hewayê kî ji bûna Kurda em tabi ji bo Kurda bi tenê na di vê welatî de çiqas xelq hene çiqa gel hene heq û hiqûqê wan kî pêşva bibe kî parêzên em ê wê xebata xwe di wê da bimeşînin. Îro demokratîk çerçeve da en partiya demokratîk em çima CHP dibînin. Em viya dibînin. Îro di nava CHP da serokê CHP jî gava xeletî bikin em bikarin yani eleştiri ve öz eleştiri mekanizması ya ku dibêjin en rahat di nava CHP da viya dimeşe. Em dikarin viya di nava CHP da bimeşînin. Îro yeke serokê CHP de aleyhiya Kürda da gava tiştekî nebaş bêje ez üyekî CHP olarak karım ku rexne bikim karım vêjim ku eviya ne tiştekî rast e eviya bu vî ew qaskî CHP demokratîk e. Belê, gelekî Ji ber vî spas awayê em divî CHP da em jî vî ew ketkin. belê gelekî spas birêz Selîm Fîdancı cîgirê serokê şaxa Diyarbekirê a Partiya Komariya Gel CHP kût li gel me. Temaşevanên hêja em hatin dawiya basî roja îro heta bernameyek din a basî roj her şavê.